Vîna Meclisa Rêveber ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Bakur û Jilatê Sûriyeyê a esayî hate li darxistin. Tu dikare xalên girîngî gotcivînê de hatin nîqaşkirin û heger biryarên nû hebin gotêne hazirkirin derkevin tu me re parve bike kerem bike rêzdar. تخمینên goyê çi qase têkeve xezîneya giştî ya da jî qaseya giştî ya desteya maliyê ve çi qas perewerin o pere gerek çawerin birêvebirin bi taybet ew nîqaş ew agadarî hatin dayên di raporekê yanî hem de jî madeyên bu em wek rêveberiya Xweser wek deam didin bi taybet meseleyên nan, sûdemenî, avana giştî got hene avana jî hatin li darxistin hem de jî mijarên gotdiriya wê re qasetê dagirtin çû çi ew jî hatin giştî hatin gotin têdîn evana ev mijarana bi giştî hatin gotin û ser wî esasî jî rapora wan bi erênî hatin nirxandin ji alî yani amadekarî vê raporê bi erênî hatin nirxandin ji alî hemû kesên hazir ve paşê di nîqaş hatê em gerek vê bûcê çawa bê belavkirin yani ev bûca got texmînên got hatin dayîn got ev qase pereyê werin ji Rêveberiya Xweser di sala 2026 gerek çawa werin belavkirin û çirengî bên û bi mijarê sereke çawa bin nîqaş hinekî berfere bûn ji bo nîvê jî mijar got gihîşte asîkî got ببورین گوبریار هستن گرکی هنگ تشتین هنگ گرک او دست بکده تکف النقاش هم ده بری گوم قریبم به یعنی دیجی بجا حرس تازیه که حتی تونه که بیاش کرده کرین یک جه یا سرکه یا گوهات نقاش کردن گرک جوینه که دروژن پیشامه دوار داخلش با مثلا ضریبا یعنی اف ضریبا و چاورن آگرتن و بچنگ گوارن گرتنش بر اوجی بو خالکی سرکش عالی ایرادات گویته که نقاشه گشتینه